Bînerê ezîz, xwîdan ji bo siheta însanan tepkiyeka, reaksiyoneka gelkî baş e. Yanî ev jî meriv dikare bêje normal e. Lê pispor dibêjin ku doxtor dibêjin heke meriv zêde xwîdan bide wê çaxê dibe ku hin nexweşî di bin vê xwîdanê de hebin. Ji bo ku meriv baş jî fêm bike divê meriv biçe serdana doxtorekî. Xwêdan ji bo bedena însanan tiştekî normal û pêwîst e. Lewra xwêdan kontrolkirina germahiya laş e. Lê belê kêm û zêdebûna xwêdanê ji bo siheta merivan pirsgirêk e. Carna laş ji hedê xwe zêdetir xwê dide. Ev jî dibe ku nîşaneya hin nexweşiyan be. Bi taybetî jî xwêdana giştî ya laş gelekî girîng e. Nexweşiyên qelb, ser meselê qelb krîzê. Nexweşiyên enfeksiyonê mîna brusella di herêma me de zaf in, mîna weremê. Kansêrên ê xwînê mîna lösemiyê, mîna lenfomayê. Hîpertiroîdî ku nav milet de wek guatr tê naskirin. Daketandina tansiyon, daketandina Şekir ya xwînê de em jê dibêjin hîpoglîsemî. Sebebekî yên berbelav yên dinê jî obezîte ye. Yanî qelewiya bedena mirov e. Xwêdana bi şev nîşaneya nexweşiyên wekî enfeksiyon, sermagirtin, dil û damaran e. Ya bala me dikişîne ya xwêdana giştî ye. Ev jî ka teqez hin nîşanên û elametên dinê jî tevlî vê Xwêdanê dide. Ser meselê, xwêdan dide, şev dide. Xwîdana giştî divê teqez ji aliyê sebeba bingehîn çi be divê ew bê vekolandin û dermankirin. Pispor dibêjin kesên ku pir xwê didin lazim e herin doxtor.